Çend hefte ye Amerîka û Rûsya wekû du aliyên karîger bizavên xwe bo çareserkirina krîza Sûriye xurt kirîne. Di her civînekê de jî tekezî li ser wê yekê tête kirin ku li ragihandina lihevhatineka siyasî derbareyê wê krîzê nêzîk bûne. Lê piştî civînên wan berpirsên her du aliyan bêjin hejmareka xalên nakok rêgirin li ragihandina lihevhatinê û bi demekî nediyar hatiye paşxistin. Krîza pênc salî ya Sûriya berdewam e. Mijara serekî ya civîna navdewletî bû û di kivanê bilind a welatên Komala 20 de ku niha li bajarê Hangzhou li rojhilata Çînê birêve çît, John Kerry Wezîrê Dervê Amerîka ragihand, hejmareka xalên teknîkî dê lihevhatina navbera Rûsya û Amerîka de sebaret bi Sûriya hatine çareserkirin. Lê hêjta nekarîne lihevhatinê li ser du xalan bikin. Di hember de Sergî Ryabkov, Cêgirê Wezîrê Dervê Rûsya amaje pê kir, digel Amerîka ji lihevhatinê nêzîk bûyne, lê hunerê karê diplomasî pêtivî bê demî heye û gotî jî, Di niha de gotûbêj li girîngtirîn rêwceyên şêwazê çespandina agirbestê dikin, lê Sûriye û gotûbêj jî berdewam in. Ev e demekî de aliyên milmilana Sûriye çaverê wê yekê dikin ku di bilinda G20 de Putin û Obama bi fermî lihevhatinê rabigihînin. Lihevhatin navbera Amerîka û Rûsya çend xalan li xwe digire ku diyartirîn ew xale pêk tên ji, Ragihandina agirbestê, hevbendiya her du aliyan lê lêdana DAIŞ'ê, gihandina alîkariya mirovî bo bajarê Helebê, rêgirtin li bordûmankirina deverên jêr desthilata hêzên opozisyonê ji aliyê balafirên Sûriye ve, li gel vekirina rêkê bo gihandina alîkariyan bo deverên bakûra Helebê. Barack Obama, Serokê Amerîka dibêjin, eger li gel Rûsya negihine levhatinê, ev e bi zehmet e pêşbîniya qonaxa dahatiya krîza Sûriya bête kirin. Biryar e jî pêncê Eylûlê li bajarê Hangzhou lê Çînê her du alî dirêjiyê bê gotûbêjên xwe bidin û dawiyê bi nakokiyên navbera her du aliyan bînin, bi taybet ragirtina şerê navxwe yê Sûriye ku bi vê sedemê zêdetir ji 250,000 kes li wî welatî hatine kuştin û 11 milyon kesên din jî aware bûne.